زەخت و فشارên li ser Hesedê بۆ radestkirina Eyn Îsa jî dê qet neçin serê. Projek îro di Rojava Bakur Rojhilatê Sûriyê de bixwazin nesif biku tu nebike. Ji ber vê yekê jî ev hêzê navnetewî yek xwedîbandorin ane ser mistewa Sûriya tevayî çi Rûsın çi Amerîkanin cê mixabiniyê heta niha wek dibê çavê xwe ji alî vê êrişa qirêj digirin û heta niha wek dibê nebûn xwedîn helwest beramberî êrişê Tirkiyeyê qirêj. Ji bilî wê jî rejimê Sûrî evêk tim û tim wek dibê bi navê niştiman perweriyê welatpariyê ziyê dixwaze bi xuyakirin lê ew jî heta niha bê helwestê û em tev dizanin rejimê Sûrî bê îradeyî û ekîd wê nikare xwedî helwest be. Ême wek Partiyekî tiya Niştimanî Kurdî em hêzê me wê beramberî vê êrişê bisekinin bi îrada Kurd wekî îro sekinîne bi lehengî wê bixwazin vê êrişê vegerînin bi çil sermetkelifê bera bikelifê le'nû em wilo bi rehetî wekî xel ji me dixwazin ya teslîmî vî bike ya teslîmî vî bike ême bi vî rengî em nêzîkî vê meselahanê nabin. Wezîrê Derveyê Sûriye radikînê hilbijartinên serokatiya Sûriye bi karê Komîteya Destûriya Sûriye ve negirê daye û dê di dema xwe de werin kirin. Wezîrê Derveyê Sûriyeyê Feysal Migdad di hefê binekê de di gel ajansa Sputnika Rûsyayê ragihand ew dê li ser destûra nihaya Sûriyeyê kar bikin heta danîna destûrek nû ji Sûriye re. Got jî hilbijartinên serokatiya Sûriye di dema dest nîşankirî de di nabarasta 2021 de dê birêve biçin û tu girêdana wê bi pêşketin an serkeftina Komîteya Destûriya Sûriye re nîne. Teke jî kir ku Komîteya Destûrê jî vê yekê baş dizane. Wezîrê Derveyê Sûriyeyê her wiha got ew kar ji bo serkeftina Komîteya Destûrê dikin divê berjemendiyên Sûriye di ser her got û bêjekê de bin Sûriye ser bi xwe be, serweriya wê parastî be û destûra wê ya nû jî divê di xizmeta miletê wê û yek parçeya axa Sûriye de be. Cîgira hevserokatiya desteya tenduristiyê ya herêma Cezîrê Berîvan Derwîş bo Kurdistan 24 got pêwîstî bi qedexeya sînordar-kirî heye ji ber ku hejmara pêketiyan kêm bûye lê her wiha di demsala zivistanî de pêş bîne hejmara pêketiyan zêdetir bibe. حزرا نه مدانی برگه تدی بدم وقتی سرسال ایجی یعنی چونو هاتن و پر لسوک چه به یعنی ما گو برا ساعت 5 به حزرا کم جی حتی ساعت 4 بو آخری داوی حتی ساعت 4 بو اصابات یعنی پرانی کم بون و وفیات جی یعنی خلق جیان خوزستان جی کم بون یعنی دوی حضره ده نتیجه گل کی باش مگرد جبروی جی ما گو می حضره خواه بمددینن لبلی مکر ساعت 5 برگ انا وقت ما گو جی سرساله و خلطات کبن سوکه غراد ما یعنی حضرتی خو سرساله دکه Rewşa vayrosa koronal Bakurê Kurdistanê çawaye hevkarê min Sıdık Erenj Diyarbekirê li gel min e Sıdık îro ew qedexeya giştî ya derketina derve xilas bû pêncê sibihê gelo bi rastî yanî bandora van qedexeyan ya derketina derve ji bo lawazkirina vayrosa koronal Bakurê Kurdistanê gelo heye li Tirkiye jî diyare ku li Bakurê Kurdistanê hejmara vayrosa korona zêde dibe kêm dibe lê li Tirkiye rewş çawaye vê balansê jî gertu ji min re vê jê Sıdık ferm. بله براستی پشتی کو تقریبا مهکی لباکور و ترکیه